Careka dike jî hatine waneka dike heş pertûka bêreng me gotê 10 heta 16 numra misoger ket berîka xwe de bira. Mixabin e kes niye ne kes niye ku bêjte ez neşêm vana bixînim. Evê jî dê bêjim paşî bûte pisyar vîzarê helkem min nika gote pisyar vîzarê de helkem de evê jî bêjim çûkî eve jî hindek sala ser du numro dihêt. Hê bira me îngilîziyê de nek peyvê tey piçek nîzîk yêkin ramana wan. Wekî trip û journey, trip û journey. Trip yanî geşt sefreke bes ya kurt e, êk du rojeke mirov çiye sefrê deca rojekê bi tenê. Mesela dibêjte çûye Sîlovê, rexê Sîlovê ve an rexê heke rexê Okrê Bokirman heke rexê Omêdiye meselen Sîlov e. Dibêjte em çûyne wêrê ew çi ye herê trip hisêb e an journey hisêb e? Xwe tabî dibêjte ez çer bijirim. Trip sefereke kurt e ya rojekê an du sê rojeke mirov diket. Çi tu tê tev mal. Bes journey yanî rihletun tewîle sefereke dirêj. Hine cara belkî salekê du sala vekêşît. Tu dê çike nîşaneke gote trip dirist e an journey. Êkî ji wan hilbijêre dê çawa zanî. Min bo te xweş kirî. Nîşan çi ne nîşan nîşan hê nîşan. Ez bijim sanayê te nayê te kirin. Ez dibêjît dê tu trîp hilbijêrî eger te pisyora wî zanî de êkî ji van peyva dît short. Te short bi xwe bike nîşan short. Short trip ji short trip sefereke kurt. Yan dem yê kêm bû gote few days çend rojekên kêm. On a day rojekê de dibêjî me trîpe kir kes nabêje cin yek me kir. Erebî diyar e bes Kurdî biçek diyar nakin em bêjinê geşto kurt û geşto dirêj. Erebî dibêjinê sefre bêjine bêjê rihle rihletun tewîle. De kengî cernî ket feraxê de. Nîşanê wê çi ye? Di çawa zanî? Eger te peyva long dît nav siwalê de, long dibêje cernî hewa. Yan demiyê zûr e, dibêje te a year, two years, three months, four months, sê heyva, çar heyva, salekê. Yan dê behsê kevin ket meselen bo nimûne berî nûke da çine hecê, hespa û dew ara da çine hecê. Salekê ne tot ne bende ciro. Ana? Yani behsê qedîm kir saleka kevin îna salê 1800 û 1700 an old days berê nûke de bijnê filan kes çû filan bajêrî dewleteka dîke nav got bijî bi xwe deve dê vekêşî di rojekê de neşê biçî tu bête ve. Di wisa zanî ku cêrnî hewa hê demiyê zûr e. Just a year salek dibînî kelimet a year. An navê du dewleta dê hêt wekî wekî Îtalî tu China. Îtalya çû Sînê niza çi filan. Marco Polo ew ê ku sefer kirî li Îtalya çûye Sînê sefa 11 de hebû. Marco Polo. Navê şexsiyeteka kevin te dît. Ew trîpo ew journey dikin. He Azad Qadirî diyar nîne. Cihekê nivîsî trîp carekê journey bo New Yorkê. Trîpê hesêb kir esas few days çend rojekên kêm. Di çî tu hête ve çî te New Yorkê hête ve. Êkî jî dibêje ne journey. How was your journey? Sefera te çawa bû? Doktor doktor Stowê we dibêjî tê. Stowî we dibêjî tê. How was your journey? Journey. Ö raqam sê du noqta. Raqam sê du noqta. Journey bû denga. Her esas New York dîr e ji ber hindê co journey hesêb kir. Vêca wî zorî wê nayînî bira. Çunke bo azadî hindek co trîp hindek co journey ye. Yani noyê. Mîtîng û konferans. Mîtîng û konferans. Mîtîng yanî îctîma, konferansî jî yanî îctîmaeke bes ya mezin e. Tu çawa zanî ku mîtîng ket feraxê de konferansê ket feraxê de. Nîşan çi ne? Min te nîşanê çê kiriye be do nîzîkiyê yanî teqrîbî ye. Pê sadê sed pê mesûl nebim. Bes bistê kêm kes heger te dîtin kêm kes wekî dara û heval dibêje mîtîngek kir. Dara û heval konferansê nakin. Îla îla participated beşdarî kir konferansê de tiştekî dike. Bes muhim heke kêm kes bûn filan û filanî an medresê gele car xutabxanê mamosta çi dikin? Mîtîngekê dikin, konferansê nakin. Heke gotin manager, mudîr û niza çi û muawin assistant û mamosta, teachers yên medresê, school, medrese tiştê hûn nav xwe re hat ke nîşan bixwe bijî mîtîng e. Kêm kes bin mîtîngê dikin. Hindî konferansa gelek kes çine tê de, hezarha çin cumhur çine pêş ve. Stagê dana, tiştekê serî nivîsî bi xêr bihên bo konferans, xêr bihên bo navê babetî nivîsî. Hinde ji konferans têne kirin, ser babetekê aborî ye, ser arîşeke aborî ye li welatî de çêdibî, ser sîlaha ye, ser şera ye, ser filana ye. Konferans in, cumhur tête pêş ve. Vêca eger kêm kes bûn, gotê dara heval bêje mîtîng. Bes got zor kes hatin, mesela got thousands of people, hezarhan xelk hat, dibêje hate konferansê. And hundreds of people, and many people, gelek kes hatin, dibêje hate konferansê. Dem yê kêm e, ew mîtîng e. Ten minutes, deh deqek. Wekî bêje ten minutes, deh deqek mîtîngek me kir, îctîmaek me kir. Bes bo konferansê, bo konferansê dem yê zor e wekî two days, du roja, sê roja ve dikê jî dinde ji konferans. De çi nef mala xwe hê nebe. Di careka dike rîn nef xwe rê, hinde ji mesûl tên, ew tên, reîs tên. Bes got deh deqeka, nîv saetekê, saetekê maqûl e. Bes gotê roj hatine tê de, du sê roj hatine tê de, ew bije konferans. Bi cara wisa mutehemiyê çêkirî meselen. Bije te yala stop û end, stop yanî rawestiyan, end yanî dîmayîk hatin. Di kengî stop hilbijêrî kengî end. Heke speak te dît speak stop speaking. Bes e baxve. Rast e, bes e baxve. End, end your talk. Axivina xwe bi dîmayîk bîne. Heke te speak dît sualê de stop hilbijêre. Heke te talk dît endê hilbijêre. Tê digeh bi ceve hemî mutê çêkirî. Meselen Tall high, tall yanî dirêj, high yanî bilind. Bo çiya tişta, tiştê bêaqil, tiştê bêaqil mirov biştê bilind e. Bo tiştê bêaqil mirov biştê ev çiyayê bilind e. Çiya, çiya, mountain, çiya, bêje bilind e. Kes nabêje çiyayê dirêj e. Bo mirova, bo tiştê aqil, wekî gotê dara kawa dibêje is tall, yê dirêj e, kawa û darayê dirêj e. Bêje van tişta dê bi xwe ke nîşan. Heke dara û kawa hatin, tiştê aqil hat bêje tall. Heke Piramîd, bilindiya piramîdî, citadel yê qelatê, çiyay mountain ha yê bilind e. A wisa. Heve min got bû hat at the end in the end. Ew sala ku ewil car bî hatî. Eger pişt feraxê, eger pişt feraxê, eger pişt feraxê, pişt feraxê te kelîmet of dît of, bijî at the end of. Heke pişt feraxê te of nedît of bijî in the end. In the end. Û mesela ku dîr dirêj her pirsiyarekî ji te bît paşî bêje me çunkî heke te tefasîlê dîke hîrtir vê biçe tê de ew tir û dibû te hêştin ji bêjîn adî ye. Ez baba wekî ku hemî carê wî zarî têt wisa hel dibin. Eger ne ez şêm hêşa tefasîla jî ser dema te bû te bes borê te giran nekey. Aha şêwazê pirsiyara wî zariyê zor giring e bizanî. Ke ev dersa nûke me gotî û ya çûyî berî vê çawa tên wî zoriyê. Ha ev wereqe dê bi te diyar ker lapera 246 e li melzemê lapera 246 e ev pa melzeme me bi te ew cewê dano ka dê çawa tu dê xînî rêzman kî ve ye ew destpêkê rêzman e paşingî deng têt paşingî reading tên paşingî Ev du sê wereqe tênê kitêba adî ev ê digirin. Û kitêba adî jî dibû te wereqe wereqe şerh keyn wê jî bû te şerh keyn. Şêwaza pisyarê wî zorê zor giring e bizanî. Hizirên cewaz in, fikrên cewaz dê tê de bînî bira. Eh, the word yanî peyva air goes with air çî te rêkê digel gel kî çi te rêkê air. Pass, experience, ticket, an officer gel ticketê çi te rêkê. Air ticket, air ticket, air ticket, air ticket ha ev wereqe. Ev wereqe. Air ticket. Me çi kire nîşan? Goes with. Goes with. Me kire nîşan bixwe. Coreka dikê her ew babet. Bes eva kursê duê bû. Na kursê yekê ye. Min gotî nek peyv kursê yekê ne nek kursê duê ne. The word yanî peyva filan ew dike di vê feraxê de. Zor cara çîte rêkê digel filanê. Boarding control, climate priority, atmospheric weapon, technological solution. Bira technological solution. Technological dike di feraxê de. Çîte rêkê digel solution. Ev ew kursê duê bû. Belkî ev ev sala he nizan xwedê xwedê çend terk bî çend terk nabî babetên dîmoyekê. Technological solution heye ev 18 reqem 18 technological solution. Ew pêk ve çine rêk. Heleka teknolojî yani. Yan jî dê pisyara wê wereqê wisa yet. Ev sê pisyar bû te hel kem ser wê wereqê. Yani wî sorî wisa tê. An wisa, an wisa, an wisa. Which option carries the idea of collocations according to Sunrise 12? Kê ji van hilbijarda collocation in pêk ve dihên, murekkeb in pêk ve dihên. Star attraction hem ev kelime kire nîşan collocation. Xwe min got de nîşan bixwe eva sor collocations. Bişte kî ji vana pêk betê? Star attraction yan jî health priority yan jî death life yan jî war peace. Ne star attraction. Star attraction. Star attraction. Kanê kanê. Kanê kanê. Star attraction. Star attraction dê were. Ev 27 Star attraction pêk betît. Ev ev wereqe me bû te got. Dihên çîne ewa. Çîne eksa. Were eksa opposite. Ev opposite eks bûn. Ev synonym bûn. Şeş heft kelîme ne bû çi heval nake şeş heft kelîme ne. Di were. Pısyor ser wê wî zorî. The opposite of land eksê land çi ye? Is farax. Eksê land çi ye? Eksê land çi ye? Sea. Hişkotî behr. Hişkotî of. Behr. The opposite of land is sea. Heger du feraxînan. The opposite of high eksê high bêştê huwe fara is yani huwe farax. But the synonym û synonym jî îno. Synonym of certain is farax. Ê bêştê opposite high bûn bêje û synonymê certainê bêje. Opposite high bûn bêje opposite opposite yê high bû min bêje ew low ye low û sînenimê û sînenimê û sînenimê sînenimê certain bû min bêje ew jî sure. Aha. Salekî jî no eve piçek ser manayê înon. Mke belkî kosl jî hesê. Sure certain gotê ki şiwan helbijêre. Kara gotê ayan bêje sure. Ez ê piştrast im. Barabtirê sure jî têt. Heke te nezanî sure pitir têt. Hev xwe herduk yanî tekîd bes ser mewqifî dimîn te be. Were pisyareka dike ya eksa. Salekî îno bû. Gotî many use. Ristek îno, ristek îno hema wisa dev xwe. Êkiş eksa jî tê de bû. Many users are against the idea of using this product. Gelek karhêner dijî wê fikra karînana vî berhemî ne. Choose the opposite of against. Opposite ke nîşan min gotiye te. Biştê opposite opposite yani dij dij eksê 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 against her bijêre dibêjî. Hema wisa talaba bişê berin berze baba çi riste îno hema ristek îno kelimet against tê de bû. Biştê opposite against bû bêje. Opposite against kîşke? Agree, accept, for and destroy. For. Against eksê wê for. Against eksê wî çi ye? For. Bu carna de wala zû zehmet nîne ha. Were çîne ev an çar pênasa ev ê kursê duê ne nûke. Ev an çar pênasa. Aha. Reduce, reuse, repair, recycle. Were wan. To turn the lights off when you leave the room. Wallahi belki carekî wisa bîn şika kitêba adî wisa çêkirî kitêba milewin. Nivîsî to turn the, turn the lights off when farax. Belki ew piçek zehmettir e. Yani ser pirtûka milewin nivîsî 1 2 3 4 5 A B C D E F bişê lêk de. Wisa jî bixîn eger te sad bê. Yani bişê turn, turn the lights off when farax you leave the room. Ajî aqe bizanî baş e, xerab nîne. Eh, were, eva pisyara wî zarî ye. To turn the lights off when you leave the room. Glopa vemirînî demê tu li xorfê derdikevî. Is an example of yani nîşanê çi, nimûneke ser çi. Ku te an example of dît bizan ev babeteyê hatî. Yan te reduce û reuse û repair û recycle dîtin bizan ev babeteyê hatî. Carekî îna bû got bûye reducing, reusing, repairing, recycling. Talebekî got ev çi seydo ONG pê vekirî min nezan ev babetê hatî. Wasa ONG pê vekir reducing, reusing, repairing, recycling. Ya bişte bek pênasa kîşk ye to turn the lights off pênasa kîşk ye. Hem û kelîmekî bike nîşan eva min reş kirî lights off. Madem te dît lights off bixwe reduce hilbijêre. Reduce hilbijêre. Reduce, reduce repair, reuse, recycle, reduce. Oh, reducing. Ev ONG reduce. Pênasa ye. Zehmet e tu xwedê. Na ewa çi tê daniye bira bes tu çi nizanî. Yan jî ev pisyarek dike. Using old pots and cans to plant flowers is an example of but mending ev du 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 înan. But mending old furniture is for farax. Yani du coro ino. Madem puts ina puts hebe puts bije ew reuse ew reuse û madem mendî jî ina mend on furniture ina mend on furniture Min got goverke ji min got te mendî heskê bike nîşan mend ina on furniture ina ew jî pênoso repair ye. Ev sanayî ye bira. Reuse û repairing e. Reuse û repairing. Reuse û repairing. Ev sanayî ye. Belkî jî min seh got bîton muhîm te ew pênosa pêşavê te re seh kê. An jî husa îna bû ev babete. Choose the right example to show reducing. Kî ji wan dibêjte reduce e. Keep all pots and cans to plant. Store rainwater to water garden flowers. Erê ev hewa. Store rainwater to water garden flowers. Ew pênoso reduce ye. Ehe. Reduce pênoso ev e. Store rainwater to water garden flowers and vegetables. Muhim store rain min reş kirî bû te store rain te dît store rain store rain te dît bijî reduce. Ew zehmet e. Mixabinê du derece ji te biçin ser çor rêzo. De were de bêne pênasa. Pênasa. Were pênasa. Were pênasa. Pênasa. Vêca vê wereqê bes ew pisyarî wî zoriyê serê ev wano çûyî ka çi wotê. Pênasa. Choose the right na efû. Farax means. Gotê farax means bizane pênaseyê totîn. Yan jî hindek cara bo ewê jî dirist e ew xişto biçîk ew heft şeş kelîme tê de synonym. Bo hind jî belkî means bo wê jî tê de be. Send means transmit. Sure means certain. Bo hind jî dirist e. Bes bi her tirê ku means hat bizan ev wereqe îno bû te yo pênasa. Biştê farax Romanewê means yani mana. Mean yani Kurd Arabiye kelimeke Arabiye mean yani mana. Mean yani mana. Mana to finish a piece of work. Dîmakînana parça karekî, şûlekî. Dîmakînana şûlekî bişte pênasa pênasa kîşke complete. Yan semina semester yan leaflet on produce ya complete ya ava complete ava Complete a pênoso kîşke complete to finish a piece of work. Ev ê nivîsî. To finish a piece of work, to finish a piece of work. Pênoso kî ye? Yo complete ye. Yo complete ye. Yan jî bêje te choose the right word for this definition. Her bijêre, peyveka dirist her bijêre bo vê pênosê. Definition yanî pênosa hot. To have a different opinion from someone else. Te ra'yeka ciyawaz hebî digel êkî dî. Ra'ya te ya ciyawaz bî digel êkî dî. Biştî pênoso çi ev e? Ha? Disagreement ya. Sakinî disagreement, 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 disagreement. Disagree. To have a different opinion. Kelimet opinion min raş kirî ku te dît dibêjî disagree. Disagree on disagreement. Biştî to have a different opinion ew pênoso çi ye? Ya disagreement. Were de biçine were xwe dike. Ev adjektiv nom talaba hejin. Mecbîr kir bêne te salakî ne gotê herê kîj van peyva kîj van peyva verbê xwînî ne heznû verb hemû verb henî ne. Science hê verbê xwînî ne hê min du fiyê jê kir yanî verb nîne vê. Heznû verb yanî verbê xwînî ne ma mehtele feqîrê yo xolî ye. Ew jî belkî carekê bêt ha. The word chemistry, peyva chemistry is, işte chemistry çi ye? Kimya, kimya çi ye? Adjective, verb, noun, person, noun thing ye. Chemistry. Chemistry, oh, çi nîşan me bo yê çênekirine? Chemistry çi ye? Chemistry. Kimya, kimya, kimya. Nov e, nov, navê babetekî ye. Navê babetê, ne navê mirov e, kimya navê mirovî nîn. Noun thing, nav bo tiştî ye, noun thing ye chemistry. Which one is noun thing? Kî ji van noun thing e? Which one is noun thing? Kî ji van noun thing e? Chemistry. Navê tiştek. Navê babetek. Ne navê mirov e. Chemical ne evet ey el pê ve ne he tu şê heke xwe nezanî jî nece şê xwe qortor kî nîşan he. Evet ey el pê ve ew noun thing e? Ey el? Na ew adjective in. Ew adjective e. Chemist, evet o est pê ve ew ew noun thing bişti noun thingî bo min hilbijêre. Noun thingî hilbijêre. Ev ê te wayê êstî pê ve, ew nawin sînge. Ne bira ne, ne ne, ev ê te wayê êstî pê ve bi nawê êstî, ev a wayê êstî pê ve bît bira, ew nawin person e. Ê, ev te du kirine derê. Developed, ev a êdî pê ve, ew, ne bira ew a êdî pê ve, ev a êdî pê ve, ev a êdî pê ve bira, hê hê, ew adjective e. Piştî bû min noun per, noun thing ez bijêre. Ê chemistry hewa, kimya. Eger du feraq înan. Feraq is a noun thing, bişte tişteke noun thing e, but feraq is an adjective. Tiştekî ke jî bêjî bişte peyveke dike jî adjective e. Yani noun thing bû min her bijêre û adjective bû min her bijêre. Kota ket kete biçim. Ya ke razı zîrek nabim kota çike. Noun thing. Evet ay ST pê ve. Ha duzaru ji tê watî. Eva ay ST pê ve ew noun thing e. Po chemist diket vê de is a noun thing, bisi noun thing e. Chemist noun thing e. Ko de sakini. Ko chemist noun thing e bra chemist. Na Allah bra. Na Allah evet ay ST pê ve bin. Na Allah ew noun Na Allah evet ay ST pê ve bin. Na Allah ew noun thing nîne bra. Ew noun person e. Aha nîne. Ew ek çû derê. Na eger weye nuka chemical weye ay LP bibît ew adjective weye. Evet ay LP. Bes bu evet çû derê. Hewl bijartin xir çû. Biology evet GY pê ve GY pê ve GY. Biology, geology, archaeology, technology. Mişt ew noun thing e. Ku tu sehke min bixwe nîşana. Ez telebekî zeîf im wekî te. Evet GY pê ve GY. Noun thing e. Erê, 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 erê ew noun thing e. Ew dirist e, ew dirist e. Ew feragh dirist e. But feragh is an adjective. Biştê eve jî adjective e. Eve, eve o est pê ve. Biologist, o est pê ve adjective e. Na walla bira evet o est pê ve bît. Na walla bira adjective nîne. Ew noun person evet o est pê ve. Ev ev helbijorne jî sero vêrê min kire derê. Porçeko dirist û porçeko xelet. Technology, evet GY pê ve noun thing e GY. A a ma gote de GY pê ve bît. Evet GY pê ve bît. GY pê ve bît. Erê ew noun thing e. Ew noun thing e. What technologist IST pê ve bît? Ew adjective e? Na walla adjective nîne. IST pê ve bît. Na walla IST pê ve bît. Na walla adjective nîne. Bira ew noun person e. Ev ew jî çênabî. Hê min sê kirine derê. Sê vê rêkê. Am bi te çêkirî, xweş kirîn gelek. Kur tiştê wisa nabînî ne. Eva çê posteyê de bejin bira muhîm eve dirist e, sê diket xelet in. Eve evet T I O N pê ve, I O N pê ve, I O N. Ew noun thing e. Evet I O N pê ve, I O N. Erê evet T I O N pê ve, I O N pê ve bît ew noun thing e. Erê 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 ew noun thing e. Square pa çi ye? Walla square du tişt e ha. Du tişt e bes noun thing e jî square. Noun thing e jî ya. Square. Square, square, square. Square ne square. Square. Ew noun thing e. Bes square adjective e jî eger tu muhtac bûyî. Salakî ne ku te herê square çi ye? Ku tê peyva square ku tê noun e û adjective e jî. Weye. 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 Sehkeyê kodî, pisyara kodî. Pisyara kodî. The correct noun person of immigration Mr. Noun person yê ez ê tercüme dikim yê immigration هو فراغ but the verb lê korê şêwazê verb şêwazê kor yê presentationê is فراغ Biçek nexweştir. Biştê noun personê yê immigration immigrant e. Non person immigration immigrant e. Immigration immigrant e. Immigration immigrant e. Ahri. Immigrant ah non person non. Non person non person non person immigrant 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 ah immigrant. Immigrant. Ew ev şîne yo binefşiye çawa ew non person a ew non person e. Pa ey entiyo pê ve ji ber hindê. Û dibêjît lê verbê presentationê çi ye? Presenter e. Verb yê presentationê. Presenter e. ER pê vekirî. Ne heke ER pê vekir ew verb nîne bira. Ew non person e. Heke ER pê vekir. Wekî teacher, mamosta, navê mirov e. Non person navê mirov e. Ew nîne. Ev yek min şiya bike me derî. Non person immigration biştê immigration e. Ne Allah TION pê ve bît ew non person nîne. Ew non thing e. Ew du çûne derê, du bisanayî çûne derê. Pa biştê non person immigration immigrant e. A immigrant e. Pa verb presentationê çi present ev ya zêde o çêkirî. Erre. Çike he immigrant ev jî nivîsî immigrant. Present ev jî nivîsî ev piçek divê piçek ek ev her duke mon ev. Ew her duk mon ev piçek nexweş. Ew her duk piçek nexweşin we. Ev iye zêde o pê vekirî. Ev baştir. Present. Piçek zehmettir hat. Piçek tu talabê zîrek bî spêlê xînî tevê xînî. Yan jî belkî wisa bêt. Yan jî belkî wisa bêt. Ev jî pisyarek wî zorî. Piştî the adjective noun thing û verb. Bêje teselsil jî bes. Teselsil û dirist bît. Adjectivî bêjî. Paşî noun thingî, paşî verbî. Piştî yalla vana bêje. Located id pê bît adjective? A. Id pê bît adjective. Location TION pê bît noun thing A. Locate verba A. Located location locate. Located id pê adjective. Location TION pê noun thing. Ev heta nika ez du şem bixwe kema nîşan. Id pê ve ew adjective dirist. TION pê ve ew noun thing e. Ew noun thing ew jî dirist e. Verb a biçek zehmet. A biçek zehmet. Locate verb e. Dixînî ha locate yel van erde heye ez neşim çi bexwarê. Locate verb e. Bes ka dezî şemî dike keme derê. Adjective ew cor biştê bêje biştê development adjective development. Evet ment pêve, evet ment pêve, ment pêve adjective. Na wala adjective niye bira noun thing e. Developed. Anda ma bexir çû derê xilas ew çû derê boy boy. Biology adjective e. GY pêve, GY pêve adjective e. Na ala bera ew GY pêve bît. Ew GY pêve bît. Na ew GY pêve bît. Handî serî te mezin kem diyalo. Ew GY pêve bît. Na wala adjective nîne bira. Ew adjective nîne ew noun thing e. Ew jî çû derê. Wasted adjective e. Erê evet ed pê bibin adjective e. Pa biologist evet o est pê be. Ew noun thing e. Na wala o est pê bibin noun thing nîne. Na wala o est pê bibit evet o est pê bibit. Na wala noun thing nîne bira. O est pê bibit to bêjî noun thing ew çi nobît. Ev em hê hisê kirine derê. Beca osa osa xa hara dibe xwe xiraxînî. Evê dike New York is farax. Eve hiş min negotî. Eve tivî ez kitêba adî ku te şerh dikim vê divane bêjim. Eve biçek bi telebê zîreke tu moyê xwe tê nekê şûr. Na na ew jî zehmet nîne wan jî hindek rêkê tey bes bo biçek şoreza telebê jî hindek ji pê bit. New York is fara is a farax. Is a beautiful city. Bajarekê ciwan e. Bajarekê ciwan e. Pa eve mana noun e berovê adjective tên dê eve beautiful adjective e. Ne eve noun e city noun e eve jî noun bît. No çê bît. Eve jî adverb e çê no bît. Beautiful du eve du mana ve. Eve noun e city e pa beautiful berokê dê beautiful city. Bero nounê adjective tê adiye ayıp nîne adiye. Beautiful city which has many tourists. Madem many jî hatiye tivî attractions ês pê ve bît ber manyê tivî ês pê ve bît. Ne attractive attractions. Tourist attraction ew jî ya kelîmeke pêkvetê dike dice tourist attractions. Mica piçek zehmettirin bût. Choose the correct spelled word. Spellê bêjtê spellê kê spell dirist kur hem zanî spell çiye spell yani pîtê wê dirist nivîsîn kê ji van peyv pîtê wan dirist hatine nivîsîn. Kîj bûn pey bû. Handa madam ku te spelta şolpeniya bila siwalê tênegey behsê çi dikin. Very quickly and without stopping to do anything else. Pênose oynoy bes bo spêloy oynoy. Muhim kelimet spelt te dît yanî spêlo kîş vono dirist e. Evo dirist dirist e, evo dirist e, evo dirist e, evo dirist e. Xil şikleyek diden bira. Xil şikleyek diden. Ji ku tu çi pênase dixînî bi xwe peyvî înê derê înşallah dê biraz du sal spêliyo hatî. I think I have mistakenly deleted your email. Ez bijim xeletî min e-mailê te jê birî. Could you send, could you send dê şifrekey core kodî? Ha? Could you send dê şifrekey? Çünkü send, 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 transmit, transmit piçek mana wan nêzîkiyeke. Send yani firêke, transmit yani neqilkirin. Neqil kirin. Ê bû e-mailî, bû rîsalê messageke gote te, e-mail gote te, e-mail behs e-mailê kir alem bişte send. Transmit yani transmit yani neqil kirin. Kes nabişte kadê bû min rîsalê neqil ke bişte kadê rîsalê firêke we dibêjin. Piçek mana wan nêzîkeyeke. Ev e kêtenoyt. Wê zîrekê baş e. درست e? Ha ev bû gote send transmit, gote sendê dê helbijirî an transmitê. Yan gote certainly dê helbijirî yan sure. O ha tu zanî gel eceb yes yes I'm sure. Yes sure. Yes sure. Ekid ekid dî bi tefrêkan. Kes nabiştî yes certain. Yes certainly. Yes certainly. Biçek Mana heyekî porçek dirist e. Ev feragê mecbûrîn send keyne dê de. Send it again. Şorî ji bo dike piçek mana pê bê. Yani vê carê ev sîne ne min îno ha. Send transmit. Ne gote sîne nemê sendê çiye ku tu bêjî transmit. Gote ne were ez send û transmit dema te bes tu ket feragê de eger tu zalamî. Vallahi bira gote ez neşê. Dirast e. Gelek cara qutabî dibêjin Xwedê em ferqê nakeyn. Bira te dibê te înşallah hêrî jî behs kir. Bes min nevê ber te berz dikim çunke bişê send transmit mirov çawa ferqê ket eger hat ser manayê gotî were êk ji van her du peyva biket feragê de. Rastî çi bêjme te? Piçek bê tu jî zîrek bes eger tu yê zîrek nebî send îrsal e îrsal firêkirin. Mesela gift hediyekî firêkey, a message, a letter, ha rîsalekî firêkey, tiştekî wisa firêkey. Dibêjinê send behra bitirê. Çê dike jî tu send mirov bêjî. Yani tiştek kesek li cihekî tiştekî bû êkî firêket wisa teqrîben sent e. Transmit neqil kirin baribtirê bû bo nimûne wilo belkî ya kitêbê bi xwe bêt. Wekî fiber optics kursê duê de bêje fiber optics hê can send çi information tiştê wisa at the speed of light transmit ev can transmit signals signals hê kelime signals ka nîşan signals. Çünkü behra bi transmit neqil kirin bû wekî heger behsê televizyonê kir signala kir signal işaret şapol çık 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 şapol signal yet vicayet radio gote radio gote TV an wisa an tiştê elektronîkî têt electrical powers electrical powers tiştê kehrebayî tiştê dike wekî çi de bête hizira min de bête hizira min diseases nexweşî emraz bo nimûne this virus can transmit the disease ev virûsa şêt neqil ket nesaxiyê ama vêca bo tiştê wisa signals vêca behsê TV kir tawarî kir burca ku şepola tinêrî dê wisa zanî transmit e behsê şepola kir signala kir behsê tiştê elektronî kir kehrebayî kir behsê ewan kes jî me gotî nexweşî û tiştê wisa kirî. A be be bêj me de tiştê hêriyeke te sad vêt înşallah em ê gel te de înca bo ev pisyar te ser her kîş wan hebû mişkîle nîne. Mesela sure certain hat bû mana sure certain. Sure certain teqrîben êkin. Bes wan sure certain îna bûn û û surely û certainly îna bûn. Pa sure certain adjective in, surely, certainly adverb in. Bahara bi tirê mesela bêjin are you sure? Erê tu yê pişt rastî hê pişt biçîkê biyê an hat are you certain? Ew jî hey pişt biçîkê biyê eke te biçîkê biyê dîtin amo îzar waz wê sure certain û tiştê wisa hilbijêre. Ek surely certainly bo bo emphasize bo bo terkîzkirina ser çi hindek wekî bêjî mirov feelinga ewa pitir bo nimûne xwestan madem êl way jî pê ve ne. Gelek ca bike nîşan bereka vêrbî lê bînî, bereka vêrbî surely û certainly bike tê de baştir e. You will certainly, you will surely do that. Hê, do, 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 do. Verb nîne do. Hê, bero yê min gote surely, certainly. Hê, bere, la verbê pişt qayimtir lê biket, ha wisa vê jêk ferqê. You will certainly win the match. Tekîdî tu dê lebê derçî, ev bo piştrastkirinê, emphasize ye. Min ji te re ez çi zanim, bijim eyvallah. Kano wilo tiştê tu wisa dîfra ev e têt. Can you sure kes nabêje can you sure. Can you surely do that? Tekîdî tu şê wê çendê bikey. Verbî bike nîşan. Bereka verbî gelek ci surely û certainly tên. Ew herduk adverbin tên. Ve camiya mo solekî nebû for nothing for free. Xuda wan jî heb xwe jî piçeke ferqa heye yani hewan xwe jî. Çend me gote sure certain teqrîben êkin surely certainly ew jî êkin. Bes hindiya for for nothing yani ama harhusa Xwedê bêşûl. Ez çûme wêrê di kaweyê bînim bes Xwedê li wêrê nebû hema ez bêşûl çûme wêrê. I went I went there for nothing hema wisa. و for free pitir yani belaş belaş I will give you this pen for free belaş devî qelemî de meta belaş yani belaş bê pore bê beramber uh, yes of course I will work for you uh, I, I will do that for you for free bere bere ez wê çendî bidekem belaş For nothing jî yanî hema rosa. Hema rosa. Ser mewqifê ristê dê bînte. Bes xwe teqrîben for free yanî belaş for nothing jî yanî wî jî gola xwedê hema rosa bê şûl ez çûm. Ha çi fayde min lê nedî. Çê dîke meselen me heye yê wisa ha bû nimûne eve jî bû nimûne eve teleba gotê gele ca ji ez neşim hemiye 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 te her pisyarek hebû xizmeta de dayîne. Û me em ê dibêjine te bû sademê digel te de dê. Û Sedemê diger te do. Ev em gote nîşan çêkir bon trîp û cernî me got nete nûke me got nete. Mesela min de ji eve îzac bu talaba tol hay tol tiştek heke erdî ve heta yani binê bottom binê tu bînî erdî ve heta bilindoya wê diyar e teqrîben bû çi tê tol bû bine dora tê this tall this tree is tall ev dore ya dirêj e em jî bijîne dorê ya dirêj e. Çunke tol yanî dirêj ha yanî bilind. Tol bû tiştê aqil têt bes wê bêaqil jî têt bû nimûne wekî me wekî binedorê building tu binê wê bînî avahiyê buildingî tall building tall building bînetekê dirêj e bînetekê dirêj e hê erdî ve heta serî wî tu wisa yê dibînî bû tree bû buildinga têt bû mirova têt dara is tall darayê dirêj e tu binê wî dibînî li erdî pêt wî serî wî dibînî. Her çend em kurdî hinde cure dibêjin ava yê bilind e, dora ev dora bilind e. Vîca şiyar bîstî kurdî neçê. Çunke ev rahênana ser çi ye? Words in context. Yanî peyv dîv siyaqa cumlê. Yanî hinde cure luxetê kurdî, erebî, îngilîzî jêk ferq e. Rastî vîca vê xeletiyê neke şiyar bî. Çunkî bû meselan mêter û gelek car dibêjin ev bînete ev dore it is high bilindawiyê hinde ye qelatê meselan şiyar bî. Gelek car dibêjin the height of hê ber ofê bike nîşan it has a height of 3 meters meselan yan xwe kêrê jî daye. Heremê Misrê behs diket meselen height bilindiya wê ha van tişta bizana. Eger bîra te bê sefa 11 de bijîne filan tişt this wall is 3 meters high. 3 meters ê xweş bijî high. Ha wisa. Û hindek peyvê dike jî eke te divê fêrî yek du rohinekê te pola 11 de. Muhîm her pisyarek te bî tu peyvekî îzaj bûyî pisyara me bike. Çünkü inşallah yani ez bime te bu te hîr dê şereqê babetî. Bes ez hinde cure dibêjim ez hez nakim ber te berzeke. Eger ne bi tîbînê cewaz bû yekem car xweş ku hindek ji wan hema her nayê negotin yan hema bi xwe nayê negotin yan dê hindek salê bihên dê bînî dê te wê jê bît em nûkey bi te dibêjîn dil vêrê bînî sohbet te dike bes tiştê me bawer bike kopî nîne yanî. Îhtîmala piştî madekê bike çend salên dî bihêt tu hinek tişta bibînî evet ku nûke ma te ma bi te gotî. Ya elhemdulillah berê nûke jî vîdyo me dirist kirin têbînî bo te belav kirin soranî badînî yanî çi cara tiştê me elhemdulillah kopî nebûye. Yani belkî hat bine kopî kirin ji ber me çunkî qedîm da min her vîdyoyê çêkirî wextê ku heb heberî kes vîdyo dirist kir. Muşkîle ew e sibay tu dê xilas bî tu nizanî ew ê li dîv te tên ew dibêjin ku xwedê xweş hate gotin. Ê wisa em jî mexdûr bîn. Nabêjin ku wextê xwe de berî neke. Camêr Beşarî wisa yê gotî. Elmuhim ya giring ew e înşallah harîkar bîn gel we. Dest xweş bo her kesekî ku harîkar bî gel qutabiya. Wê serkeftin bo we dixwazî. Û ya ji hemiya giringtir pertûka bêreng min hemî bo te çêkirî bi têbînî ve hemî. Tu şê çi da dest xwe vebînî. Bes ew parçên wê yên giring yên pertûka bêreng me zemê de min kine du sê wereqe. Tu şê wan de bixwînî ew jî hebû sedê. Bes telebe hê hez ket hem hemî tişta bizanî. Pertûka bêreng hemî hemî min bo te çêkirî. Têbîniyê diyarkirî bo nimûne ev e feraxê destpêkê ne, bo çi di trîp hilbijêrîn, bo çi journey nabît, nîşan çi ne, dubare min bo te li vê rê jî çêkirî. Mesela short te dî dê trîp hilbijêrî, peyva long te dî di nav rista wî zarî de dê journey journey hilbijêrî û her wisa adjective û noun thing, noun person hem melzemê de heye û hem pertûka bêreng jî de. Min peyvên bo te kirine nîşan, kes kirin bes behra bi tirê min ê zer kirîn ka dê kengî noun thingî keye tê de, kengî noun person e, kengî adjective e, kengî adverb e, hona na dê bi xwe keye nîşan. Bo te gelek xweş û bi semahî dibît. Û hindek dibêjin te bo çi nedikiriye di nav melzemê de pertûka adî hemî min kiribû di nav melzemê de berî min ke bes pa min îna ji derê çunkî hindek qutabî dibêjin melzeme mezin dibît ji ber hindê. Tu şê cuda dest xwe bibînî û tu şê tiştê wê giring nûke jî di melzemê de bibînî. Bilindahî bo çi bêjime te yanî wekî bo çiyoya em bêjin this mountain is very high lê bilind e. Ev çiyoyê bilind e. Ê wextê mirov hinda jo sakit şertîne îla binê çiyoyê bibînî û serê çiyoyê îla bibînî û bi çîçek difirî high flying wextê behsê firînê kir teyare plane is flying very high ya bilind e. Is high ya bilind e ev teyare ev çîçike bilind firî ha tiştê wisa çi xesan ya çîçekê dirêj e. Hindî tola bû tiştekî mesela wisa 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 dê bînî li erdî bû serî bes hay bû bilindayî tê. Ti ca hemî hemî te kêf ya em bû sedê digel te de ev rêke dê biçe karî te kin eger îj ne înşallah pisyar ke em dê bo te bêjin. Dirist e mînî bi xêr û xweşî. Mînî xêr û xweşî înşallah dê bo te paşî pertûka adî jî bi tefasîltir bêjîn bes ev e bo wan e ev ê şir ne bo wêştî min zîrek. Dirist e? Mînî bi xêr û xweşî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. ئەو شتانە کە یەکەم جار ئەکرێن لێرە دەیبینی لەگەڵمان. بۆ نموونە. ئەو ی کاپتنە. لەوانەیە ئێستا بە هاورێکەم بڵێن کاپتن. ئێستا ئێمە لە Erbil International Airport ین. خۆت ئەزانی ئازاد قادر. Check in your luggage and get your boarding pass. جانتا و شتەکانمان هەڵدەگرین دەیگەینین و boarding pass ەکەت وەرگرە. خەڵاس بژیت go through security to the departure lounge. ئەم خاڵە پشکنینی ڕواڵەتی. ونتمنى لك رحلة ممتعة. قوتابی خۆشتبی. Pick up your luggage دەست بە کەلوپەلی خۆت and go to the customs. خودت بوومە گرانە.